Denga go pîroz bî. Ez cejna pîroziyê li cenabê serokî malbatê şehîda xelkê Kurdistanê bi giştî dikem. Em wekî gundê Mala Siwarê ew eydê qurban Remezanê me li mizgeftê xirt bîne ve heme pêk ve. Piştî hingî wextê heme gund hazir bû pêk ve me dê çîn sera nexweşekî ege kesê çi nexweş li gunde hebin dê serêdana wan keyn û me dawayê dikin binerîte berdewam bî li gundê dîş ne tenha li Mala Siwarê çunke ev e tifaqeke heme pêk ve heme wekû gund ve nerîta salana me ev e. Eyda Serok Barzanî pîroz dikem. İnşallah eyda bêtin bibîte serbixweya Kurdistanê. Serdana me biçûk gelekê hatiyenik me, me haziriya mêvanê dixwe kirdî. Eydet pîroz. Ya eyda. Pîroz. Mamosta eger me bas bikey daxo basî vê cejnê bikey bêjin û me basî ciyawaziya vê cejnê bikey digel cejnê dibêjin salê rabirdû yan bêjin di wextê xwe de xwe çi ciyawazî hebûye di navbeyna vê cejna Remezanê digel cejnê dîke. Xêra dangon dikin rastî keyfxweş bûn hat nango êdî ke wekî keltûr wekî mentîqe devera Barzan em goretwê hemû salê em destpêkê çîne mizgeftê babên dê nûja xwe kenî aîdê dê newe êdî ke me cîranê te hevalê te dostê te lêre em serdana wan dikin rastî ya ba keltûrek nikme û ciyawazî zor xweş e rastî êdî ke hevalînî viyan me ya hay wekî dever wekî mentîqe. Cejna Remezanê tevayê miletê Kurd pîroz dikem taybetî Serok Barzanî İnşallah her hebin bo me serkeftî bin. Ha biçe mara çe mara lê lê meyro Ha biçe mara çe mara lê lê meyro Derisim bimirim nemînim lê lê meyro Dez gerdenê werbînim zalim meyro Xemê di dilî virewînim lê lê meyro Ha biçe mara çe mara lê lê meyro Ha biçe mara çe mara zalim meyro. Bînerê zarê Kirmanî Tazemil yek malê dîke ku ew li gundê Jajûkê ye ku li wîrê jî bo eyda pîroziyê bêjin ku xelkê vê gundeyê serdana êre kirde hem bo cejna pîroziyê ta dê hewl den kesekî dî wergirîn. Eger me baz bike de xwe hink ev hin ku serdana çend mala kirdiye hin ku ve eyda pîroziyê hin ku divê te te çi peyamek heye bo vê eydê? Pêşekî bi xêrhatina got dikem xêr bên ser çava bi xêranda zarê Kirmancî dikem. Pêşekî gêjna cenabê serokî û teva pêşmergê di Kurdistanê pîroz dikem. Welaî gêjna nûke dige berayê ciyawaziya wê ev hebûye. Xelkê nûke wekî berayê berayê rehm û tifaqek zortir hebû, xelkî zortir eydan. Eydanê têkdî dikirdin. Tazeş em ê tate çend dewr û berê xwe cîranê xwe wekî got taybet malê ti şehîda û enfala û evê mala taze em lê rûniştin sahîba sê enfala wekî got pêşekî me serdana eydê divanekin paşî çîne eyda ê dîke çinku Cenabê serokî zor ca emir kirdê gote şehîdê servey hemi tiştekî em ji rêzê lê digirîn înşela sewê rêk û rêbazê di berdewam bîn xêr bên ser çavan. Te çi peyameyek heye di vê rojê de? Yekem car cejna Remezana pîroz li Serok Barzanî binemalê şehîda û em pêşmergê di qehreman dikem. Hîvîdar im xelkê me bi xêr û xoşî hengav binête navê cejnê û bi balê xêr û xoşî û aramî û Xoşguzeranê bal bikişê bi ser Kurdistanê de û hîvîdar im ev cejn bibî têkrêziya gelê Kurdistanê wê gutariya layînê siyasî bo desteberkirina mafê me û parastina mafê me û hewl bidin bar û guzaranên xelkî baştir bikin. Eyda hingo pîroz bîte. Eyda te ji pîroz bî, eyda Serok Barzanî ji pîroz bî. Hingo çi xirbe kirdiye ve çi hingo bê? Çips û pufek û kêk û şerbet û. Ez taze çûyne çend mala? Wala em gora xet gora tu xanî şehîda nav jajûkê taze şemê hatiye vi mala. Baş e dest xweş. Eyda te pîroz bîte. Eyda te ji pîroz bî. Te çi xirbe kirdiye? Me kêk û şerbet û şekrok û xirtiş me xirbe kir. Ya xweş e ve eyde? Erê wala. Baş e dest xweş. Te çi xirbe kiriye? Te tu bûm bibê. Wala kêk û şerbet û biskêt û her. Ez taze tu çend mala? Wala nêzîkî pênca da. Tê çiye çend malê dike? Te beret çiye çend malê dike? Tê jajikê xirî tawa ke. Çiye jajikî binê biya gora tuê mala sware. Wala min gora te mala sware xelas kir. Em çoy newêrê? Belê. Baş e dest xweş dest te neyê. Razî eyda te pîroz bî razî. Eydê pîroz bî. Tu eyda kê pîroz ke ya? Eyda serokiya aba bo amara barzan xire. Ser Rebî nav hiza eyda da bin sela aba bo a Mesûdê. Sela qurbana wa bin sela Rebî Rebî serketî bo emne de bo mala barzan heta heta abra gewre a weysî a fermande taybet aba bo ge a Mesûdê. Pîrozbaya cejn li cenabê Serok Barzanî dikem و li hemû miletê Kurd dikem و pîrozbayê taybet bo cenabê bira gewrey ku bi se naheza bi ser ketû و hîwadar im cejna dahatû serbixweya Kurdistanê bî tu bibîne dewlet.